Nuha nûçegihanê me Mihemed Badilî ji nexweşxaneyeke li Hesekê bi me re amade ye dema te xweş be rewşa birîndarên berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi ye agahiyê dawî li ber destê te yê kerem ke. Belê şervan dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşvanan re ji xwe bê guman ku di saetên sibehê de birîndarên berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku ji aliyê tîmên Heyva Sor gihaştin Hesekê û him jî berê wan dan aliyê bajarê Qamişlo ji wan niha ez li nexweşxaneyekê me ku nêzî 52 birîndarên berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li vir tên dermankirin. Helbet li gorî rêveberiya nexweşxaneyê ji me re da zanîn ku rewşa her 52 birîndarên ku gihaştin vê nexweşxaneyê pir baş in. Ji wan dibe ku çend kes derketibin ji ber ku birînê wan hin sivik bûn lê hejmarek ku bêtirî çelên ku niha li vir tên tedawîkirin. Ez dixwazim şervan derbasî nava van birîndaran bivim, ji wan bizanibim wan çi êş û azar li wir dîtin, çi bi çavê xwe dîtin, ew hovîtiya ku bi rastî me di dîmenan didî, em dixwazin niha ji wan bipirsin, heger hevalê min kemîrevan hinkî derbas bibe. Li vir şervan du birîndar birayê hev in. Her du ji taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd in. Birayên hev in li hemberî hovên nenas yên ku dixwastin derbasî taxê bibin, şer didan meşandin, endamên esayîşê ne. Ez dixwazim yekser ji wan ew ji me re bibêjin çavên wan çi dît, wan çi hovitî dît. Ez ji vir dest pê bikim, hûn çawa ne? Baş e heval. Derbasî wî silamet be. Sax be heval. Ez dixwazim ji te nas bikim, tu di nava wî şerê berxwedir yê ku we da meşandin li hemberî êrîşên hovane, we çi dît? Tiştê ku we dît ez dixwazim bi kurtayî hûn ji temaşevanan re ji derdorê ragihînin, we çi dî? Ewil bi rastî me tiştî me dî de bobe ketin ser me. Êrîşê miletî me kirin. Ser milet no şerê milet milet jî me no lê xistin derkirin û yanî û keşif robî ser me şehîdî me hene yanî yanî yanî. Niha niha rewşa te çawa ye? Rewşî min no evolo no musaede min ro diktoro dikin der dikin em kê derbas bim no emeliyat çêkin der. Tu roja tu roja çendan birîndar bû? Bî heşt roj. Yan di nava wê berxwedaniyê de dema ku êrîş pêk dihat, tu roja çenda birîndar bû, tu derbasî ew xesteya ku ji aliyê çeteyan ve dihat topbarankirin te di nav de bû? Erê, berî deh rû. Deh rû ez çûm misteşfê, min evolî xwe ro kir û ez çûm misteşfê, zaten êrîş wir de kirin. De bobe, der me, me berxwedanî xwe kir. Heta deqî toliyê me berxwedanî xwe kir. Yani ino me teslîm xwe teslîm alo nekir. Hinek evolo erê. Belkî ino girtin, esîr girtin, derkirin erê. Niha tiştê ku pêşiya te çêbû ew dîmenên ku te bi çav dît û kesî nikarî bigirta çi bû dema ku ew êrîşên dijwar bi ser we tanîn? Erê ewil bi rastî ino çel me re em ji evolî ro em kişîn, ewil gotin bikişin yanî medenî pê porim poş me hene. Em kişîn keşif me xist porçe porçe evol bîn. Êm êm ser xwe yekî ro kir evolî me birîndor e û birîn û xûn û der. Û ez jî birîn bîm yanî heto dikonim xwe xalos kir avolî xwe xalos kir heto deqî toliyê em berxwedana xwe kir. Wan yekser ji xwe tu jî di nava wan de hûn xelkên taxê ne wan yekser bi çekên giran sivîl dikirin armanca xwe ew sivîlên ku hûn jî di nav wan de yanî we bi hev re berxwedaniyek dida meşandin ew ew bûyerên ku bi êş çêbûn çi bûn? Evol wek ino xestone evol gîma yanî misteşfe vekirin der bes ino teqwiyet ino teqwî misteşfê tinê. Ino evol pir ino pirîn bî ino. Yanî derman nemabû hingî der. Dermon dermon tine bî û tişto wano tine bî. Erê. Û yanî yanî em heto deqî toliyê dîsa em Şêmexsûd bibine û serkeftinê bê serok cîhan nabê bê serok cîhan nabê bê serok cîhan nabê. Gelek spas ji bo te. Tu çawa ye? Baş im awan. Hûn her du birayê hev in? Rast awan. We li kêleka hev li hemberî çeteyan şer dikir? Rast awan. Peyama te çi ye îro? Rewşa te çawa ye berê û peyama te çi ye? Heval em dixwazin şervana yanî şer nas bikin heval. Em hezin hazir in heta mirinê şer bikin. Yanî zarî ne hene. Hevala ene nameşe ev tişta qebûl nakin ev tişta. Yani kerebe müsteşfê qut kirin. Niha tu di meşfê de bû te ji min re got tu di meşfê de bû û li we dan û hûn birîndar bûn. E rast e heval. Birîndar hene, şehîd hene. Nêxistin, çeteyan lê dixin, efû nakin. Niha rewşa te çawa ye? Baş e, pêşî min seqet e, dêşe pêşî min. Belê, belê, belê gelek spas ji bo we. Spas xweş heval. Şervan du kes bûn, birayê hev bûn, ji xwe birîndar in, li vê dira tên tedawîkirin. Ez dixwazim hinekî din jî hene ez ji wan jî eger hevalên kemîrevan hinkî derfet me de em ji wan nas bikin. Ew bûyerên ku çêbûn bi rastî niha dîmen hêdî hêdî derdikevin ku van çetan çi hovîtiya ku li dinyayê heye bi ser gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê pêk anîne. Li vê dera jî birîndar hene. Ez dixwazim ji vir dest pê bikim. Niha silamet be. Sax be spas. Tu çawa ye? Baş in sax bim. Bi rastî niha ez li cem du hevalê te bûn ku hûn jî bi hev re birîndar bûbûn, hûn zarokên taxin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Em dixwazin ji we nas bikin li wir çi bû, ew dîmenên ku niha derdikevin hêdî hêdî çawa ye, rewş li wir çawa bû dema ku êrîşî we kirin, bi çi bi çi rengî êrîş dikirin, çekên ku bi kar dianîn, hin dîmen jî derdiketin. Niha rastî em cim dayik û xweşkê xwe em rûniştî bûn. Em hêza ewlekariya hundirîn in. Tu asayîşa wê taxê bû. Rast e. Em asayîş in. Em rûniştî bûn yanî agahê me tiştekî nebû. Carekê de avêtin nav milet xistin. Miletê me birîndar bûn. Zarok hatin kuştin. Carekê me mesele fêm kir muhlet dan. Muhlet heta saet sê. Mesele çi ye ji bo çi ye em nizanin. Û carekê de me dît her milî de êrîş kirin. Yanî hedefê va zilama hatin carekê de ser vî gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ev evê ku hatin wê derê ku êriş bikin, hedefê wan ne ku ku werin vê derê welatekî yan ji ber tiştekî hedefekî wa hebê werin nîne. Hedefê wa Kurd in. Hedefê wa Kurd bûn. Kî bûn? Niha niha di dîmenan de bibûre, di dîmenan de xuya bûn ku kesên ji dervayî Sûriyê jî bûn, bi çek yanî heta alên alên DAIŞ'ê jî me tê dîtin. We ev dîmen we rû bi rû bi van çeteya re we şer kiriye, we berxwedaniyeke dîrokî li wir dameşandin. Kî bûn ev kes we hûn rûyê wan hatin? Erê rast e. Li wê derê însanên ku hemû hatin hemberî me wisa wê derê şer didan meşandin. Hemberî vî gelî şer dikirin. Hemû şîşanî bûn. Kesekî ji milê Sûrî tê de hebê nîne. Rojhilatê Navîn de kes tê de nebû. Hemû milê ji derve bûn. Şîşanî bûn. Elemê Tirkî, DAIŞ'ê ser milê wa bû. Sîlahê cuda cuda jî hemberî me bi kar tanîn. Ê me sîlahê me ê herî giran qilêş bû. Me bi qilêşa xwe hemberî wa tangê wa û ê Tirka û sîlahê kîmyesarê çi dixwazê tiştê qedexekirî hemberî me bi kar tanîn. Li vê derê heta niha ew madeyê û dûmanî ew tiştê dûmanî hemberî me bi kar anîn ew dayîk hemû jiyana xwe ji wê xestê de jiyana xwe dest dan bi sebebê wê mayînê bi sebebê wê dûmanê bi sebebê wa tiştê ku hemberî me bi kar tanî û dîsa nikarîbûn. Yanî bila zanibî îrada me ê gelê Kurd li vê derê ne îradeke wisa hasan bibînin ku em wisa zû zû av bidin. Yanî bi tangê xwe çi dixwaze sîlaha hemberî me xestê dordorê xiste çemberê nikarîbûn. Tang anîn xiste hundirê xestê de. Xwestin ku wê sîlahê xwe yê tangê di hundirê xestê de biteqînin dîze nikarîbûn. Çi tavêjtin nikarîbûn. Îrada, moral, moralê gelê me hebû. Me jî hêza xwe ji wê moralê gelê xwe digirt. Malbatê me ne, dayikê me ne dîza. Dayika min enî cen heqa sîlah hemberê me bi kar tane em ê çi bikin? Mecbûr em jî parastina xwe bikin. Bi hinceta bi hinceta ku gel derkevê muhlet bidine gel, dîza bê muhletê ku dabûne gel me jî dîza eynî muhlet de tavêtin gel dixistin. Niha te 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 got li sivîlan xistin dema ku kom bûn ew çawa bû heger tu werê ji me re bije? Em şeş roj e, şeş roj e gelê me li wê derê bê xwarin, bê av di wê xestê de, çemberê de bû. Qet rojekê tawîz nedan hemberî vî dijminî. Vî dijminî çi sîleh dixwazî hemberî me bi kar tanî. Şeş rojan we ne nan ne av. Erê rast e. Di wê xestê de. Na na ne av û ber xwe dan. Heta dawî jî û serê xwe qet netewandin ji vî re. Ê ku hatin hemû şîşanî bûn, tirk bûn. Evê cuda cuda bûn, hemû ji derve bûn. Yanî hedefê we însanekî were welatekî nayê wê manê ku herin ya her miletê miletê vê bajarî ji tabiqa de bavêjin ya. Elemê bikujin, serê elemê jêkin, elemê çara de bişewtênin. Ê ev çi ye? Ka dewletê ji derve xêt vî tiştî qet nabînin. Ojdan nemaye, demîr nemaye. Gereke bibînin, dewletê ji derve gereke bibînin vî tiştî. Niha niha ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim. Niha hûn tu dizanî hûn xelkên taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê wan şervanên hêzên ewlekariya hundirîn we ne tenê di ber Şêx Meqsûd Eşrefiyê de berevanî kir. We di ber tevahiya gelên Kurd li her çar perçeyên Kurdistanê û cîhanê we we em parastin. Rast e, niha li wê derê meselen ev hatibûn meselen destpêkê çi digotin? Digot em ê Kurda tune bikin, Elewiya tune bikin, Derziya tune Wan digot? Arê rast e, tekbîr dikirin. Ya tekbîra we de Elewî bûn, Kurd bûn, ew bûn serê we jêkin. Tiştê wisa. Çima hedefê ve got milet bitirsênin. Milet bitirsênin, milet ji bajêr derxin, ser kêfa xwe diziyê bikin, ser kêfa xwe talantiyê bikin, ser kêfa xwe tişta pêş bixin. Belê. Gelek spas ji bo te silamet bidî. Sağ be spas. Şervan ez ê li vir bi dawî bikim ji xwe dibe ku van birîndarên berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kêm gotibe. Dibe ku ew hovîtiya ku li wê dera çeteyên hov yên ku ji tevahiya dewletên cîhanê ku Li ser serê her du taxên niştecihên Kurd ku taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kom bûbûn ku bi hovane bi hemû cûreyên çek yên ku li dijî mirovahiyê bi kar tanîn li ser wan her du taxan dane meşandin di encamê de ji xwe birîndar û şehîd çêbûn ji wan jî ev birîndarên ku niha li vir in dibe ku kêm gotine Ji xwe piço piço hêdî hêdî ew hovîtiya ku wan neyaran li ser heqê der heqê xelkên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyek pêk anîne niha li ser sosyal medyayê tê belavkirin. Dibe ku vana van birîndaran kêm gotibe lê ew e rewşa ku şervan zarokên wê taxê di nava vê berxwedaniya bi rûmet bi rastî ji xwe Van kesan ne tenê di ber taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de berevanî kir. Ez dikarim vê bibêjim van şervan di ber tevahiya gelên Kurd li her çar perçeyên Kurdistanê berevanî dikir. Baş, Mihemed Badilî nûçegiyanê me em spasiya te dikin. Em şifaya xêrê ji wan lehengana re dixwazin.